We baş be. Ez Ebdulfetahê Ehmedê Hecî Sebrî ji gundê Xirbicimo me. Ev gund gundê Ebdoselamê, Ebdoselama Xerbî girêdayî bi Zirganê ve. Ebûrasên Zirgan. Rohilatî Rohilatî Serêkaniyê dikeve teqrîben dor 23 kîlometr, 24 kîlometr. Çiyayê Tiltemir 15 kîlometr, Qubleyê Zirgan Ebûrasên 15 kîlometr. Ev gund çeta û Tirk hatin ketin vî gundî 15 meha deha sala 2019 teqrîben ev gund dor 25 mala tê de hene. Dor 200 şexs, 250 şexs wê tê de hebin. Ev gund ê dora wê Ebdoselam Şerqî li kêleka wê, Xirbidibis Qubleyî wê, Cemîliyê, Salihiyê, Dawudiyê, Ezîziyê ev gund giş ê Kurdan e. Tirk hatin ketin van gunda û ev gund îhtîlal kirin û berra gundiya dan ev gundî giş Kurd in berra wan dan û saet xweş.